Belê temaşevan hêja aniha li gel me Doktor Mihemed Mehmûd siyasetmedar ji bajarê Gazî Entab. Birêz êvara te bixêr. Ta kijan radeyê Ewropa li yanê hêzên yanê hevdîtinên di navbera aliyên Kurdî li li Ewropayê tên kirin, civînên ku tê li darxistin wê çi karibin pêşketinekê di hundirî tevgera Kurdî de çêbikin çi li Sûriyê û çi derbarê mijara Herêma Kurdistanê? Berî her tiştî silav û rêz. Kurd Kurd bi temamî bûyî xelekek giran di hundirê herêma herêma herêmê yanî herêma Rojhilata Navîn de. Ji ber ku bi rastî bê Kurdan ev mesele nema hel dibe yanî ji ber Kurd tim û daîm xêrxwaz in dawa aştiyê û dawa selamê û dawa yanî heriyeta xwe û dawa heqê xwe yê Kurdî di riya aştiyer dikin û Kurd ne bi heş xwînê dikin bes xwîna xwe didin ji bo ku karibin heqê xwe bi cî bînin û karibin aştiyê di di Rojhilata Navî bi temamî çêkin û bi rastî Kak Mesûd Serokê Herêma Kurdistanê bûyî reqemek giran di di dinyayê temamî de ji ber ku wextê hazirbûna wî di nav dewletê Ewropî de û nav dewletê dinyayê de Amerîka û bi temam dewletê dinyayê wextê ala Kurdistanê tê hêldan ev manayê qîmekî mezin ji Kurdan re çêbûye. A di dwa Kurd wextê gi ne li ser hev bin Yanî tu bilayî mesajkên xurt ji wan re dişînin dewletê Ewropî û dewletê dinyayê ji wan re dişînin û ne li ser hev bibin û nikarin bigihên ti armancê xwe jî. Belê. Bê hûn li ser hev bin heta hûn karibin bigihên armancê xwe û vê hawayî jî me dît belkî li hin li Kurdistana Iraqê wextê ku dijî trolê biro trola DAIŞ'ê derketin bi yekbûna wana bi qeweta wana hiştin DAIŞ ji herêma Ew ew nuqteyê gi wextê gi madda 140 hemî gi ev ji 2003 de li ser rejîma Malikî û ê de bêbextî bi wan dikirin karîbûn bi cî bînin bi xwîna xwe bi cî bi rastî bi cî anîn û cardî jî her kurd tim û daîm dibêjin em dixwazin di riya destûrê di riya bi bi şêwa Rejîma Iraqê bi temamî em karibin heqê xwe bicîbîn di riya destûrê de. Tim û daîm em bêhtir di riya qanûnê destûrê de Kurd dawdo bîn. A di dua di Kobanê de me dî wextê gi Kurd bi tena xwe van tenê Kurdên Sûrî belkî nikarîbûn ew qas DAIŞ Kobanê derxistane bes hatina pêşmerga û bi quweta Tehalûfa Duwelî Bi tayarê wan a û heta Ceyş el Hur gi ket alî wan bêhtir karîbû zû qewet çiqas xurt bûye bêhtir karibin her tiştî rêzgar bikin ji trolê û heta ji van rejîmê gi dest didin trolê. Ji ber rejîmê me bi rastî ji ber dewletê dinyayê tu bidayin ti hêvî nadin van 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 rejîma ji ber ev rejîm tu bidayin ew ê gi trolê bi xwe dikin ew Ew kaniya trolê min û hembêz dikin trolê. Doktor Doktor Mihemed yanê ji bilî alîkariyên leşkerî Ewropa wê yanê di nirîna te de wê di di piştgiriya serxwebûna Herêma Kurdistanê beşdar be tu çawa dibînî tu çawa pêşeroja Herêma Kurdistanê dixwînî li gel Ewropayê? Ez ez li gor baweriya min, li gor nerîna min ez bêhtir dibînim ke wê her ev mesela xwîna ke hat danîn ev wê bêhtir wek çilo Kak Mesûd jî got, Serokê Herêma Kurdistanê got wê ev bi xwîna xwe em ê xerîteyê biguherin. Ez dibêjim dewletê dinyayê gişê giyanê dixwazin gunehê xwe efû bikin wextê îtîfaqiya Sykes-Picot ke danîn û em parçe kirin ji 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 dinyayê û em kirin çar parçe dixwazin gunehê xwe rakin û karibin heqê me bi rengekî rast ew jî piştgiriya me bikin. Teban ev jî dimînê her piştgiriya me dimînî bi qeweta me jî û tim û daîm bela yanî hemû partî zanibin ev miletê xwîna xwe dirijîn ne ji bo kesayetiya tu partiyayî bêhtir ji bo kesayetiya ji bo miletê heqê miletê xwe yê kurd xwîna xwe didin ne ji bo Ji bo filan partiyê ya filan partiyê bêhtir ji nerînik firehtir ji bo mesela heqê kurdî bi temamî xwîna xwe didin. Belê zor spas Doktor Mihemed Mehmûd siyasetmedar ku te ji Stenbûlê li gel me bû dem baş.